Xwepêşandanek heye. Ev xwepêşandan li çarxereya Panorama ye. Ev li çarxereya Sînalko ye. Merhaba ji te. Çima hatine vir? Em hatine kom bûnin vê de em daxwaziya me ji rêvberiya asayîşê û ewlekariya hundirîn ku wir vê de hevalê Siyamed ji xwe tê naskirin bêkînin. Em hatinin. Heval em îro xortê Kurd em giş hatin vê de ji bo ala me tedel ala me kirin. Em ne dijî hikûmeta Sûrî ne. Em ne dijî wan e. Bes wan îro ala me wila wisa kirin em qîma me nayê. Wan wek li Kobanê dijî ala xwe nehiştin em jî dijî ala xwe nahêlin. Muhasebe bibe û muhasebe ê wilo Em wek millet em hesebê pir bikin ne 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 kesî ne esker. Elema me ku ev qa hezar şehîd me danî û ev qa rojava heman û ev kesê ku dadxistin û fîşeka berdidinê wexta ku DAIŞ hatin xwe di bin siya vê elemê di xwe vedişartin. Îro bûn şêr. Şêr wexta wexta ku DAIŞ hat eba xwe avêt û xwe nekir şêx û reviya. Em qebûl nakin ti carî jî. Got em îro xwîna xwe jî birjîn em qebûl. Em derketine ji bo ew kesayetê ku fîşeka avêtiye alamey kurdî. Em weke Sîrê Dêr Hafir ev nêzî pênc roj em derketine û xewn û xeyalê wa ye ku bikevine bajarê me bajarê kurda de. Heta deqa dawiyê jî me li ber xwe bidin. Yanî diha îrada me xurtir bû. Yanî belkî ew kesayetê ku mermî avêtine alama wek wî li Kobanê gerek muhasebe jê were xwestin. Ev hatibû belbelekê çêkê ji bo xatirê dibêjin netewa demokratîk. Ev kesayet gerek. Em wekî gelê Girgelekê bûyera îro çêbûyî vê êvarê derheqê ala Rojavayê Kurdistanê de em wisa dinirxînin. Piştî hevpeymana 29ê Kanûna Didoa navbera hikûmeta demkî û Rêveberiya Xweser General Mezlûm Ebdê û Hêza Sûriya Demokrat da ji bo çareseriya lawazî û pirsgirêka Sûriyeyê, ji bo lihevhatina civaka Sûriyeyê, ji bo aşîtî û aramî di Sûriyeyê de îro em dibînin kesên hene dixwazin vê hevkeftinê xira bikin. Vê hevpeymanê xira bikin, pêr nirxê gelê Kurd bikin, ev jî cihê şermezarkirinê û lanetkirinê ye. Ji bo wilo banga me weke gelê Girkê.